Navê min Ejbîr Xanim e. Ez lîstikvan im. Ez ji bajarê Qamişlo me. Rola Şehîd Asmîn di filmê Kobanê de min lîst. Naveroka film ji xwe yanî ji navê wê dixuyayî Berxwedana Kobanê, filmê Kobanê, Berxwedana Kobanê. Naveroka yê de şerê Kobanê, berxwedaniya Kobanê, berxwedaniya şehîdên Kobanê dide diyarkirin. Me jî ji xwe jê em rastiya şerê Kobanê derxin. Yanî filmê me yanî beşek ji şerê Kobanê bû. Yanî beşek ji berxwedaniyê bû tu dikar bêje. Rola jin di şerê Kobanê de pir giring bû. Mesela hevala Zehra. Hevala Zehra şer birêve dibir. Komîtana şerê Kobanê bû, şer birêve dibir. Bi berxwedana wê şer bi ser ket. Yanî ji bona ez destpêkê ji bona kêşanê bêjim, bi rastî dema me li Kobanê film kêş yanî kişand gel gelekî alîkar bû. Yanî pir hez dikirin, dixwestin ew jî tevlî bûn bi hezkirin. Yanî çawa dema heta dihatin mesela ji bo lîstikvaniyê jî yanî hêstek pir cuda hebû yanî alî gel de him dayikê bi emir mezin mesela dayikin jî hebûn digo rastî jî me mesela cilê şehîda me dişiştin rastî jî rastî jî me xwarina hevala çêdikir yanî ma wextê dihatin dilîstin jiyan dikirin dîsa kê ew bîranîn vedigerandin dîsa ana ji bo meselê hêstê ana jî bi rastî yanî moralek Pir em dibînin gelê me dema temaşe dikin yanî çepka dixin hinin jê meselen dema di dîmenê êşê de em girî dibînin em êşê dibînin weko jiyan dikin yanî. Pêkê ez pir bi tirs bûm yanî ji kîja alî de ez bi tirs bûm min got belkî ez nikaribim heqê şehadeta şehîd Asmîn bidim. Rolek pir giran bû rola şehîdek komîtanek şehîd an hevalek şehîd tu bide. Pir giran e yanî min ew rolaya yanî ez hesiyam ez çi bikim jî ez ê nikaribim heqê wê bidim. Yanî me hewl da em wê rastiyê derxin. Rastiya şehadeta heval Asmîn. Yanî tiştê ser me hat me kir hêstek pir cuda bû. Yanî min yanî di hundirê xwe de ez hesiyam ez ew im ez ne mesela ne ji bîr im. Ez şehîd Asmîn im. Me ev tişt gijiyan dikir. Dema min bi şer dikir, dema ez di wa kolanê xeraber diçûm giştî. Pê bikin, yanî dema hevalê me got me dest bi kêşana film bikin, şerê serê kaniyê dest pê kir. Gelek lîstikvanê anîbûn ji bo di film de bilîzin jî çûn tevlî şerê serê kaniyê bûn. Di wê derê jî şehîd ketin. Ji ber wê jî yanî şerê serê kanê şerê girê spî dûr di heval şehîd ketin ji ber wê jî heval gotin em yanî gerek em vî filmê çêkin yanî wek bîranînekê ji wa hevala re jî wek hes xwesteka wa jî hebû û ev film çê bibe. Bîranek ji heval şehîd Mazdek jî ji ber ew jî pir dixwest yanî wî jî ser dixebitî ji bo vî filmî çêkin. Pênc carî şeş carî li bajarê Kobanê hat nîşandan. Piştî bajarê bajarê Reqayê, Minbicê, li bajarê Şehbayê, Tirifetê, li bajarê Hesekê û li bajarê Rimêlan û du carî jî li bajarê Dêrikê û ana jî li Qamişlo. Xwazim miletê me gelê me destpêkê yanî ji bo gelê me me ev film me xwest em çêkin me tê dilîst jî. Destpêkê em dixwazin gelê me bibînin temaşe bikin. Piştre jî ji xwe ana çûyî du mihrecana tê duwelê jî. Yanî em dixwazin dinya jî cîhan bi giştî vê berxwedanê bibîne. Rastiya Kobanê bibîne. Rastiya berxwedana.